Dem baş temaşevanên hêja, ez Sebah Reşîd ez ê xeleka îro ya hevpeyvîna Arkê ji we re pêşkêş kim. Mijara me ya îro li ser ragihandina federaliyê li Bakurê Sûriyê yan ku li Sûriyê û bandora wê li ser rola Kurdan di Kongreyê Cinêvsê de. Mêvanê min li stûdyo Mamosta Nehmet Dawûd, Sekreterê Partiya Wekheviya Demokrata Kurd li Sûriyê û her wiha endamê Komîta Peywendiyên Derve yê Encumena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê Mamosta tu bi xêr hatin. Spas gelek bi xêr. Mamosta destpêkê de hûn ragihandina vê federaliyetê yan ku Kongreyê ku li Rmêlan li tê lidarxistin li ser mesela federaliyê li Sûriyê hûn çawa dibînin? Welat ez dan bide berî wê em ê li ser yanî federaliyet wek Encumena Neştimaniya Kurdî çi çax îtîmad kirî û ji bo çi jî me federaliyet îtîmad kirî. Yanî rewşa îro Sûriya tê derbas dibe. Yek ji esbabê herî giring ew e ku Sûriya dewletek merkezî bû. Yanî duwelên merkezî di mintiqê de û di hemû dinyê de jî yanî feşela xwe dan nîşan dan. Isbat kirin ku dewletê merkezî ne tenê ne dewletê bi kêrî avaya welata nayên, bi kêrî îdara welata jî nayên. Yanî dewleta merkezî ne tenê nikare dewleta xwe, welatê xwe ava bike. Di eynî wextê nikare îdara welatê xwe jî bike. Ev qeyrana Sûrî sebebekî esasî jî ku dewletek merkezî bû di bin qiyada hizbek şimûlî de, vê hizba şimûlî îstibdad mumarese kir bi heqê miletê xwe û heyata siyasî û theqafî û îctîmaî di hundirê Sûriya de roj bi roj dihat xwarê. Netîca wêna Ev rabûna milet çêbû û em di vê warî derketin. Feşela dewleta merkezî bedîlê wê çi ye? Got dewletek demokratî be. Ev dewleta demokratî bi rengekî xwe yê federalî be. Dewletek federalî be. Ev federaliyet mana wê îtîhadek tewî hur jê re dibêjin. Îtîhadek bi îrada xwe ev mileta ye yekîtiya xwe di vî welatî bi îrada xwe bi hurriyeta xwe. Wê çaxê her kes kare cê xwe di vî welatî bibîne. Yanî dewletek îtîhadî dibe sedema ku nema merkeziyet tê vî welatî yek. Di du, xasatan di welatê pirnetew de her netewek ji vî welatî xwe dilniya dibîne, mutmaîn dibîne di musteqbelê xwe de. Sisê, yanî dewleta federalî wek tarîfek dijêr dibêjin, tewzî'ek adil ji therwa re û ji sulta re. Ev tewzî'a adil ji therwa û sulta re dibe sebebê ku tenmiyak şamil li vî welatî çêbibe. Îcar Ev qeyrana ku li Sûriya û xerabûna li Sûriya çêbûye, tu dewletek merkezî nikare vî welatî vegerîne wek xwe û kare bilpêşxîne. Tenê di nerîna me de wek Encumena Niştimanî ya Kurd li Sûriya, nîzama federal ew tenê kare van aloziyê ku îro Sûriya tê derbas dibe çareseriyekê jê re bibîne. Belê mamosta, ew feder ew kongreyê ku li Rmêlan tê lidarxistin ji aliyê PYD û Tevdemê û Partiyên wê ve. Hûn çawa dibînin? Em Encumena Niştimaniya Kurd li Sûriya, Ev nerîna me ji berî sê sala de me şiarê federaliyetê terh kir. Me got ev tenê karê Sûriya înqaz bike û em û hevalê me yê Îtîhadê Demokratî li Kurdî, PYD, me di Îtîfaqa Hewlêrê de di dawiya meha di sala 12 de me nerînek hevbeş çêkir bi nisbet pêşeroja Sûriya û bi nisbet çareseriya Qediya Kurdî Sûriya re ev nerîna me yê hevbeş ev bû ge em dinerin Sûriya dewletek îtîhadî be, dewletek federalî be. Lakin ew îtîfaqatana neçûn serî û ême em man girêdayî vê nerîna xwe. Ev hevalê di çûn îdarak zatî ava kirin, ji wî medmûnê wê vala kirin tiştekî dibûn. Îro Yanî hatine wek dibihîzim pesend kirin, qirar kirin meşrû'ê federaliyetekê bi navê Federaliya Rojava û Bakurê Sûriya elan dikin. Ez berî vêna jî bêjim, ez dixwazim tiştekî bêjim. Yanî nîzama federalî nîzamek gelkî li pêşketî ye û di Sûriya de wek pêşî me got heyata siyasî tê de tune bû. Maalesef eqliya Erebî heta di nav muaredê de heta aniha qebûlkirina xeyrî xwe gelekî zehmet dibînin. Gelekî zehmet dibînin. Û ev mesela federaliyetê heta aniha ne nerînek waqiî lê dinerin. Heta aniha muareda erebî. Pirê xwe de dibêjin federaliyet bingeha şevxistina Sûriyeyê ye. Bi eksî waqiiyetê êm em dibêjin federaliyet di Sûriya de bilekis Sûriya dike yek. Ji bo vê xebatek gelkî mezin divê di nav van kesa de em dosta û alîkera ji vê şiarê re çêkin. Di fetra dawî de tiştekî baş bûn. Yanî di nav nerîna dewleta de êgi riayeta Cinêfê jî dikin, me dît zêdî cîhetekê dibêjin federaliyet dermanê Sûriyeyê ye. Me di nav muaredê de jî em dosta jêr peyda dikin. Di vî wextî de em dixwazin dosta jêr peyda kin, bikin seqafetek ku em li ser munaqeşe bikin, li ser umûmê Sûriye em nîzamek federalî ji umûmê Sûriye re dixwazin, ne ji qediya Kurdî tenê re dixwazin. Em dixwazin nîzamek ku Sûriye gişî pê ava bikin. Di nav de jî Kurd wê bigihên heqê xwe yê tebîî ê rewa em karibin. Di vî wextî de ev îlana federaliyetê ji terefekî bi tena xwe ve, ji cihetek tena xwe ve vê îlanê dike di baweriya me de yanî bi kurdî em dibêjin beravêtinekî ji vî meşrûê re meelesef. Yanî ji bedêla em vî meşrûê qenc bistewînin û dosta jêr peyda kin bikin waqi'ek û xasten îro Cinêv li dar e ku Heyet el-Hukm el-Întîqalî wê bê meydanê û em dixwazin federaliyetê bikin bendekî esasî ji binûdê munaqeşeyê û îqrar bi ser umûmê Sûriya bi vî şeklî bi yek alî ez dibêjim belkî beravêtinekî ji vî meşrûî re û bêtir nakokiya tîne meydanê û ew dostê me ew qanع kiribûn bibin alîger ji vî meşrûî re ew dostana jî îro bi çavekî din lê dinerin heta Tesrîhatê dewletê navnetewî ê ku terh jî kirin îro tu dibînî dij derdikevin. Di baweriya me de gelekî ecele kirin û bi şeklekî hatiye înşallah ne wilo be lê beravêtinê ji vî meşrûê re ne ji bo tehqîqa vê hulmiyê xaseten ku ev federaliyet Divê Kurd giş mutefeq bin li ser ne a hizbekê ji miletê Kurd re ye, ji miletê Sûriya re ye, ne a hizbek Belê, ji ber çi Encumena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê nehat vexwendin ji bo vî kongreyê? Ev Gelo wî namede bi wan wê ev ev nerîn red bikiriya û ragihandina federaliyê wê red bikiriya? Ême em nehatine vexwendin û ev em û wan ne di vî meşrûî de bi hev re ne tên vexwendin. Piştî feşela Îtîfaqa Duhokê Tu têkilî danûstendin di nav me û van hevala de tu têkilî tune, tu danûstendin tune. Me'elesef yanî ême tim em wan tawanbar dikin ku siyaseta ferd el emr el waqi' yanî stendina biryarê ji aliyekî û dûr dikin emr el waqi' ne tenê dibê wer şirîkê vê biryarê bi ava bik, wer tev li biryarê bib. Em Îtîfaqa Dihokê ne wilo bû. Em wek şirîk. Me bi hev re em enê rêverî rêvebirî bibira serî, me enê bi hev re qerarat bistendana û newlo ne. Yanî me'elesef PYD wê siyasetê mumarese dike, siyaseta ferd el-emr el-waqi'. Biryareke disîne dê wer tevlê bibin. Em tevlê nabin di vî şerî. Niha vê federaliyê nayixe siyaseta emr el-waqi' ya ku tu niha dibêje? Nabe emr el-waqi' li ser Sûriyê hemiyê? Na ez bawer nakim, nikarin vê na bikin emr el-waqi'. Û ku çawa li ser meclisa Kurdî xist emr el-waqi'? Federaliyet îro li Sûriya eger bê iqrar wet'ê Sûriya wet'ekî taybet e yanî ana qerara Sûriya îro bûye qerarek navdewletî ne tenê qerarek di hundirê Sûriya tê stendin wet'ê Sûriya wet'ekî taybet e wet'ekî bi hewceyî qerarek navdewletî ye û evaya bi umûmê Sûriya ve tê girêdan ne bi bi mentiqa Kurdî tenê tê girêdan ême ji me re muhim wek Kurd em dosta ji vê meşrû'ê re peyda bikin û em pesend bikin ji umûmê Sûriya re û tê de jî Kurd bigihên wed'ekî xwe yî taybet tê de. Ev ji me re ev îro muhim e û aniha destpêka Cinêv e û guftûgo li cem dibû. Menaxekî baş jê re hatibû peydakirin. Tirs ew e gi ana evaya Vî menaxî bil'ekis şelû bike û beravêtî. Belê, Wezareta Derve ya Rejîma Sûriyê îro ragihand ku ew li dijî her federaliyetêk in li Sûriyê, li bakurê Sûriyê. Hûn vê yekê çawa dibînin? Nîzama Sûrî, rejîma Sûrî ne tenê dijî federaliyetê, dijî hemû hiqûqê miletê Kurd e û dijî hiqûqê Sûriya re. Rejîma Sûrî ne di wî mewqi'î de ye ku tişkî qebûl bike ya qebûl neke, em ne bi wêna Bi biryara wê dixebitin yanî ne ge ew biryarê wê nayî ge reda wê dike em jê red dikin ne wilo ye. Rejîma Sûrî ne di wî mewqi'î de ye ge karibe biryara bistîne. Îro Cinêf tê lidarxistin. Di Cinêfê de wek aniha xuya dibe ber bi pêş didere ecwaê ku Cinêf li pêş keve baş in. Heyet-ul Hukm-ul Întîqalî wê bê teşkîlkirin, em wek Kurd em ê mesela federaliyetê bikin yek ji meselê xalên sereke di meşrû'ê pêşiya Belê em ê bên li ser vê yekê jî îro Putin ragihand beriya çend demjimêra ji niha ragihand ku ragihandina Kurdan li Sûriyê ku meqseda wî jî Partiya PYD bû û hevalbendê wê li Rojavayê Kurdistanê tiştek gavek şaş e. Belê. Hûn vê yekê çawa dibînin? Ev helwesta ku Rûsya beriya niha jî Ragihandina federaliyetê li Sûriyê erê kiribû. Mina Rûsya di têkiliyê me jî di bi Rûsa re. Rûs ewan jî ji me re tekîd kirin, gotin em jî wek Encûmena Niştimaniya Kurd dibînin ku nîzama federalî nîzamek baş e ji wet'ê Sûriya re ku welatekî pir netew e, pir ol e. Nîzama federalî jêr tiştekî baş e. Rûs bi xwe wilo gotin. Ne ez der dibêjim wan jî û xeyrî wan jî dwelê Ewropî jî me hinek ji muarada erebî me qane dikirin, me dixwest em wan bidin fêmkirin dijî federaliyetê nesekin bi hev re. Di nav muarada erebî de jî kesên baş hene, di fetra dawî de me li Qahîre jî bang da stendin. Yanî îla heddin ma. Ev dihat qebûlkirin bi şeklekî ew bi ê di hinek nîqaş bêtir jê re divê. Di vê wextî de tu dibîni îlana wê ji alîkî tenê ve ji bedêla dosta jêr peyda ke îcar dijîtiya wê tê kirin û ev dibe sebebê em tirsin bi beravêtî bibe ew kesên dijê federaliyetê cê wan xurttir dibe ku em dixwazin di wextekî cê wan zeîf bikin. Belê mamosta hîn wek ku Encumena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê We çi ji bo federaliyeta li Rojavayê Kurdistanê ku li Sûriyê hemû yek we kiriye? Min dibêje daxwaza me federaliyet ji hemû Sûriyê re ye. Belê. Belê we çi ji bo vê yekê kiriye heta niha? Ê me yanî em dibînin nîzama îtîhadî nîzama herî baş e ji pêşeroja Sûriyê de. Em dixwazin wek mebde îro qebûl bibe, wek mebde hemû pêkhatê Sûriya û hemû dostên Sûriya vêna ji me re qebûl bikin. Rengê wê çi be eva ya guftûgo, nîqaşek, xubara jêr divên bi şeklekî ge em karibin ev federaliyetan her pêkhatekî cihê xwe tê dibînin. Bi şeklekî cihê xwe tê dibînin. Di nav de miletê Kurd ev federaliyeta ku çê bibe sibê em bibînin divê Kurd cihê xwe wek Kurd tê dibînin. Bi mafê wan jî bê parastin distûra îtîhadê de jî û di welat de di mintîqa xwe federalî de jî bibin xwedî maf û mafê wan di distûra îtîhadî de jî bê parastin. Belê mamosta me here navbera ku em ê carek dî li te vegerin. Belê temaşevanên hêja navbera ku em carek dî li we vedigerin. Belê temaşevanê hêja carek dî dem baş car dê min mêvanê xwe mamosta Nehmet Dawud Sekreterê Partiya Wekheviya Demokrata Kurd li Sûriyê her wiha endamê Komîta Peyvendiyên Derve ya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê mamosta Cardî tu bi xêr hatî. Çi bandora ragihandina anku amadekariyên ragihandina federaliyê li Sûriyê li ser Kongreyê Cinêfsê heye? Li ser rola Kurdan bi taybetî di Kongreyê Cinêfsê de ku hîn wekû encûmen di kongreyê de beşdar in. Em wek encûmen nûnerê encûmen di Cinêfê de beşdar in. Ev mewdû gelkî girîng e. Wextê wê munaqeşa wê hîn dest pê nebûye. Munaqeşa wê na kengî Heyet-el Hukm el Întîqalî hat damezrandin a ku tedî xarîta terîq heye ji Cinêvê re. Ev Heyet-el Hukm el Întîqalî Mukelef e ku distûrekê ji Sûriye re bê danîn. Di vê qonaxê de wê guftûgoyek mezin li ser terha encûmen bê kirin. Em jî yanî em heta aniha muhawele dikin ku hevalbenda ji vê meşrûê xwe re bibînin. We kes dîtine hevalbend? Em di nav muaredê de dixebitin. Hene yanî Heger hûn mutabi bin di destpêka vî meşrûî de dengin derketin heta ji hundirê îtîlafê û ji dervî îtîlafê ji dijîtiya. meşrû'ê federaliyê tê kirin, dijîtî kirin. Îro ne wilo dibêjin, dibêjin ev aya mumkin e munaqeşe bikin. Baş e, gaveke berû pêş de yî. Eger ji dijîtiyê bêjin em karin vê mewdû'ê munaqeşe bikin, tiştekî ber bi pêş de yî. Em jî di vî warî de ne, dixwazin xelkê qane bikin ku ev mewdû'eya bibe mewdû'ekî nîqaşê û miletê Sûrî giş tê bigihê ku ev ji mesleha Sûriya giş re yî, ne ji mesleha Kurda tenê re yî. Wê miletê Sûrî giş Ji vî weqeê xerab bi vê şîa bi vê meşrû'ê han wê pê xelas be. Dewletek merkezî nikare ne Sûriye îdare bike ne Sûriye ava bike piştî xaseten ev nakokiyê mezin di nav pêkhatiyê Sûrî de hatine kirin. Em li ser dixebitin. Belê yanî ev di Kongreyê Cinêvsê de encûmen wê xala federaliyê bixe xaleke sereke ji Kongreyê Cinêvê. Bi çişkê tebîî yanî di Heyet Hukm Întîqalê çêdibe bernamecekî wê heye em ê wek Encûmena Niştimanî Kurdî bi xurtî meşrû'ê federaliyetê Belê we çi proje ji bo vê yekê heye? Proje we federaliyeta Sûriyê çawa ye? Hûn çawa Ev proje me yanî ême em heta aniha em bêjin ev meşrû'ê han wek mebde bê qebûlkirin. Paşê em ê bi hemû pêkhata re vê mewdû'ê munaqeşe bikin. Belê we projeyek amade kiriye ji bo vê yekê? Na, em li ser dişixulin ana misweda li cem me hene lê me Danexistiye bi çi rengî ji bo nakokî danekevin. Belê ev ragihandina PYD ji vê federaliyeta Bakurê Sûriyê anku Rojava ku ew bi nav dikin we çi bandora wê li ser Kongreyê Cinêvsê hebe? Li ser Kongreyê Cinêv dinê Cinêv û boçûna Cinêv tu tesîra wê mezin tune bi ême tenê belkî bêtir Yanî ew kesê me dikirin dostê vê meşrû'ê han, bêtir yanî mexawif li cem xelkê çêbibin. Gava ku ji alîkî tenê vê îlan dibe, bêtir mexawifa çêdike li dost û ew kesê ku dixwestin vî mewdû'ê munaqeşe bikin, bêtir mexawifa li cem xelkê çêdikin lê tu bandora wî mezin wê tune be. Belê niha Kongrê Cinêvsê li dar e, gelo çî nuh di Kongrê Cinêvsê de Çêbûye wekû hîn encûmen jî tê de beşdar in. Beşek in ji opozisyona Sûriyê. Kongreyê Cinêv heta aniha Gihiştiye ku derê? çend ev qonaxa yekê derbas kiriye. Belê. Îro guftûgo li gel de Mistura dibe, wefdê şandeya hikûmetê û a muaredê jî li ser dibe. Yanî hemû kesên rîayet dikin heta aniha mutefail in bi bi Yanî birêvebiriya vê Cenêfê de nuqta herî giring em ê çawa karibin Heyetül Hukmül Întîqalî ava bikin. Nerîna îtîlafê, nerîna muaridê li gor Cenêfa yekê teşkîla Heyetül Hukmül Întîqalî çêdibe. Bi nerîna hikûmetê dibêjin Hikûmet Wehda Wetanîye em ê çêkin. Di orta Heyetül Hukmül Întîqalê di orta Hikûmet Wehda Wetanîye mesafetek mezin heye, ne du mefhûmê ji hev cuda ne temamen. Eger ev pirsgirêk yanî tecawiz bibe wê Cinêv ber û pêş dihere. Ev pirsgirêk tecawiz nebe bawer ke wê Belê bi nerîna te bisekine. Nerîna te ev pirsgirêk wê derbas bibe yan na? Belkî hinek alozî hîn gelek li pêşê hene. Belê Kongrê Cinêv sê wê here serî yan na? Wê here serî. Îradak dewlî di baweriya min de îradak dewlî heye wê here serî wextek jê re lazim e. Belê. Yanî di vê cewlê de nere serî cewlak de di wê here serî. Eger. Hêdî hêdî menaxatê dewlî yanî wed'ê Sûriya yanî xerabiyê ku li Sûriya dibin îro dewletên daxa wîrdor li dewletên alemî ev esmahan neqilî van dewletana yanî giyayê astekê îhtîmamek dewlî bêtir stendiye yanî ev dewlet Di baweriya min de giyane tewafuqekê ku êdî bes e çareseriyek ji krîza Sûriya re dibe derxistin. Belê eger Kongreyê Cinêv sê neçû dawiyê wê çi bibe? Wê Cinêvek dibe. Yanî her îradak dewlî ew e divê çareseriyek bê kirin. Ev Cinêvaya di bin tewafuqek dewlî tê kirin. Xaseten îro Amerîka û Rûsya di baweriya min de giyane şibh îtîfaqekê di vê meselê de. Wê bibe. Belê homosta dibêjin tê gotin ku eger Cinêv sê neçe serî plana Emrîkiya bî heye. Hûn vê planê çawa dibînin? Em ne destê me de yê em çawa dibînin çi nabînin. Êm em naxwazin bigihê wê plana a gi dibêjin bi rastî Sûriya wê berû teqsîmê der. Yanî eger ku Cinêv nerin serî mana wê Sûriya ana emeliyen Sûriya îro teqsîmkirî ye. Îro cuzur û îmaratin hene ê hemû çi hêzek eskerî heye îmaratek ji xwe re çêkirî nifûzê wê heye. Sûriya emeliyen muceze e. Sûriya emeliyen hatî teczîekirin. Bi şeklê xwe yî li ser erdê. Em dibêjin ev Cinêfa ya eger yanî dawedar in muarada erebî hemû kesên siyasî ê îro xêra Sûriya dixwazin yanî li ser meşrûekî Sûrî bitefiqin. Ew meşrûê Sûrî ê me em di federaliyetê dibînin ev federaliyet wê rah ji vê perçebûna han wê vî welatî ji niv re bike yek. Eger ge em negihên îtîfaqekê vî şeklî Cinêv jî têk dere û Cinêv jî têk here. Em naxwazin bigihê wê asta ku Sûriya perçe bibe. Em ne yanî em wek Encûmena Neştimaniya Kurdî em naxwazin Sûriya perçe bibe, em dixwazin Sûriya yekgirtû bimîne. Bes yekgirtûyek federalî, îtîhadî hemû kes tê di cihê xwe wek heqê xwe meşrû tê dibîne. Belê mamosta Beşar Caferî nûnerê rejîma Esed di Kongreyê Cinêvsê de dibêje em bi terorîstan rûnanin divê Teroristên ku di Cinêfê de amade divê rêyê xwe kur bikin. Ev gotinên wiha gelo nerîna te çawa tê xwendin? Ev ê. Ev haya ev refek ji istihqaqatê. Belê. Ev refek ji istihqaqata. Ev haya bêtir aloziya dixe pêşiya rêve ber bi çûna mufawedata de. Yanî muarada ew wefdê xwe de tîne. Ew stratejîya xwe datîne. Wek ku nîzam jî ew wefdê xwe datîne. Belê heta niha îtîraf bi we nekiriye hûn muarede. Ew heta aniha na ew dibêje ne ne muarede nekiriye bi wî kesî tenê re dibêje. Ev di reya min de yanî tesrîhatê ji vî şeklî xidmeta pêşveçûna Cinêfê nakin bil'ekis tehdîd dikin. Û ev aye jî nîzam mesûliya wê. Belê hûn wekû Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê vekişandina Rûsya ji beşek ji hêza xwe ji Sûriyê hûn çawa dibînin? Tiştekî erênî bû. Tiştekî erênî bû yanî tiştekî îcabî bû vekişandina hinek quwatê xwe ji ji Sûriya tiştekî baş bû tesîrek xwe wê li Cinêfê bike. Belê tesîra wê çi ye? Tesîra wê na hinek rehetî li cem quwa muarada çêdike li cem hemû kesî çêdike ino Rûsya dikare Dextekê li nîzam bike ku bê ber tiştê istihqaqatê vê. Belê nerîna we ev vekişandina hêzê ji Sûriyê weko dexte li ser rejîmê? Ê me dibînim dextek ji alîkî ve. Belê. Yek jî îtîfaqeke di nav wan û Amerîka de yanî mufawudatên Cinêfê rehet bikin. A sisiya ez dibêjim Yanî sibe du Cinêfê de qerarek bê stendin, vekişandina hemû hêzên biyanî di hundirê Sûriya de Rûs naxwazin têkevin bin siya wê qerarê de. Yanî naxwazin Rûs muqarene bibe bi Hizbullah re ya bi hinekî din re divê ev quwetana ji Sûriya vekişin, Rûs jî bera wek wan vekişe. Rûs tê digihêjin eger bigihê biryarek ji vî newî, Rûs naxwazin têkevin bin siya vê biryarê de. Wan ji ber xwe ve mubadere kir ino ê me em qewete kin me hat yanî em vedikişin tevlî ku Rûs hatina wan serê sedî nîsbak mezin ji bo yanî esbabê hatina xwe tenfîz kirin. Yanî rejîm di wextekî di gelkî tengav bûbû di merhelakê de aniha ew wê ji wê tengaviya meydanî eskerî derket gelek erd xistin destê xwe qeweta xwe da nîşandan yanî gelek ji hedefê xwe hatina Rûsa Tehqîq kirin benê qirka nîzam baş sivik kiriye. Îroj dexteke li alî nîzam rehetiyekê di hundirê civînê çê dike. Li cem me dibêjim sibe biryarek bihata girtin ku no ev hêzên ê ne Sûrî divê ji Sûriya derkevin. Rûs naxwazin Belê eger hebû eger heye ev biryar niha were derxistin. Tiştî tebîî ye eger bi rê ve biçe Cinêv yek ji biryara ew e divê hêzê beyanî giş derkevin ji hundirê Sûriye. Belê çi bandora vekişandina hêzên Rûsya ji Sûriyê an ku beşek ji hêzê Rûşe Rûsya li Sûriyê li ser Rojavayê Kurdistanê heye? Bandora wê heye nîne? Li ser ême bi nisbet me wek Encûmena Niştimaniyê Kurdî yanî ême bi giştî em dinirin vekişandina quwatê Rûsî tiştekî erênî ye ne li ser cizekî heye û li ser cizekî tune li ser Sûriya bi giştî li ser mufawdatê Cinêvê tiştekî îcabî ye vekişandina wan. Belê hûn wek Encûmena Niştimanî Kurd li Sûriyê Kongreyê Cinêv sê bi giştî Hûn dibînin wê here serî wê çareseriyek ji bo krîza Sûriyê bibînin yan na? Em hêvî dikin. Em hêvî dikin yanî Cinêv rêya ki çareseriyekê ji krîza Sûriyê re bibîne. Belê pirseke din hûn wekû encûmen ev rê federaliya ku tê li avakirin hûn tevlî bibin yan na? Hûn dê bikarin? Kîjan federalî? Eva ku PYD amade dike. Em tevlî nabin na. Ji ber çi? Ev meşrûekî ji alîkî hatiye pesendkirin. Belê. Ne tu ne şêwra me tê de heye û ne re'ya me tê de heye û di re'ya me de jî. Beravêtîkirina, beravêtinkirina meşrû'ê federaliyetê di hundirê Sûriyê de heye. Yanî em tu hêviyê tê de nabînin. Belê eger şêwra we bê kirin, eger hûn werin vexwendin. Na, ne şêwre, em em tu carî em dibêjin divê biryar em şirîkê biryarê bin. Belê. Em ne bên vexwendin û ka reya xwe di biryarê bidin di pêşî de. Belê. Em ne şirîkê vê biryarê ne na. Belê mamosta eger axaftinek te dawî hebe. Îro em Kurd bi hacetê yekîtiya mewqif in. Em hacetê yekîtiya mewqif in. Xasatan di mesela mafê Kurdî de yanî em giş dawedar in em mewqifê xwe bikin yek û dosta ji qediya xwe re peyda kin ne dijmina ji qediya xwe re peyda kin îro em di riya diyalogê re em karibin mafê miletê xwe cîbicî bikin merhele zerf tarîxî ye. Belê gelek spas mamosta Nemet Dawud Sekreterê Partiya Wekheviya Demokrat a Kurd li Sûriyê her wiha endamê Komîta Peyvendiyên Derve ya Encumena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê tu mêvanê me yê stûdyo bû gelek spas. Spas serçava. Belê temaşevanên hêja em gihiştin dawiya xeleka xwe ya îro heta xelekê dî bimînin di xêr û xweşiyê de. Spas.